Gelê bajarê Reqayê navê meydana El Naîm a ku li navenda bajêr dikeve veguhustin meydana El Cehîm. Ji ber got cekdarên Daişê bi hezaran mirov li vê meydanê kuştin û serê wan li ser hesinê meydanê daliqandin. Di vê meydanê de cekdarên Daişê zulm û zordariya xwe li ser gelê herêmê pêk dianî û kesê ku wan didît sûcdar e li vir dihat kuştin û serê wan dihat jêkirin. Herwiha ling û destê mirovan jî dihat qutkirin. Xelkê Reqayê bi keser û dilekî şewitî wan rojan bibîrtîne û tînin ziman ku dema kuştin hebû cekdaran ew bi darê zorê kom dikirin ji bo bibînin ta ku tirs û xof têkeve dilê her kesî. والله سابقا على ايام الدواعش جبري نهاد سردم داعشا اوا ناوي ميدان نعيم بو ميدان دوزخي هندي سربرين سيفيل بگناه و بسوچ لدما ما گهل دبوسی خورکی هف پیمانه ین گناه بارک هيا ام دهاتین ما تماشات کر دیمن و دیتنکم پر بسهم بون گلک زاروک یان جن لدما اوا دیتن جهوج دچون شروان هێزا Sûriya Demokratîk İsmaîl Goberî salekê li Reqayê jiyan dikir û rastî îşkenceya Daişê hatibû tîne ziman ku meydana El Naîm bibû sembola terorê û kîjandemê mirov di meydanê re derbas dibû, laşê însanan lê hebû, herwiha hesinê meydanê wekî tîran çêkiribûn û her tim seriyê însanan li ser wan tîran daliqandibûn. اسمي بدوار الجحيم كونه مرتزق ناوی کرنه میدان دوزخه جبر کوچتین داعشی خلق لسداره دانو سری وان جوت کرن او لسروان تیران هل دواسین او تیرن لسروی پرجانی گونه باری جیارگه با میدان نعیم تینن جبر کو لویر خلق پتر دکارن کم بن Têzanîn goçekdarên Daişê di havîna sala 2013 da bajarê Reqayê xist jêr kontrola xwe û li meydana El Naîm bi tank û topan toreneke leşkerî çêkir. Ji bo tirsê bixe dilê xelkê û ti kes nikaribe li hember wan serê xwe hilde. Meydana El Naîm got xelkê Reqayê navê wê teqleyî meydana El Cehîm kiribû dema goçekdarên Daişê li vê derê bûn. Meydana El Naîm bibû sembola zilm û zordariya Daişê li ser xelkê vê herêmê û niha jî dibin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk da navê wê bû meydana rizgarkirinê. Mahmud Balî, dengê Amerîka, bajarê Reqayê.